Hêvîdar dema te baş be, cejna te jî pîroz be. Li bajarê Kobanê roja yekem ya cejna Remezanê bi çi awayî derbas dibe? Belê dema te jî xweş bê û cejna Remezanê li te jî pîroz be Mizgîn. Ji xwe îro di serê sibehê de ev roja yekemîn e ji cejna Remezanê li Kobanê atmosfêrekî pir xweş û rengîn heye di saetên sibehê de. Berê xwe dan şehîdliga Şehîd Dijle û him jî xelk çû ser merzelên miriyên xwe. Piştî wê jî gerekî bê navber him serlêdana malbatê xwe him çûyîna gundan ji bo serdana merzelên xwe û niha jî di saetên esirkî de wekû ku hûn dibînin zarokên Kobanê bi tevahî em dikarin bêjin bi sedan û zêdetir Hatine vê derê ji bo ku Newroza bibûrînin, cejna xwe li vê derê pîroz bikin. Wekû li pişt min xuya dike lîstok li vir hene. Ev parkeya Kobanê ya herî mezin e. Bi navê Parkeya Kobanê tê naskirin. Li vir zarok, ciwan, kesên temenmezin tên roja xwe ya cejnê li vir derbas dikin. Wekû ku hûn dibînin gelek cureyên lîstokan li vê derê hene. Zarok di vê derê de taybet jî di vê rojê de berê xwe didin vê parkê ta ku cejna xwe bi awayekî xweştir li vir pîroz bikin. Niha jî em dixwazin hinekî dîmenên lîstokan pêşî we bidin tamaşevanan. Rastî jî cejna îsal bi awayekî pir cuda ye. Hinekî ew bi peyama Rêber Apo ya aramî û aştî hişt ku Hîn rehetiyek bikeve nava dilê her zarokekî, her malbatekê. Yanî rastî jî hêjmarekî ne normal e. Li derdora min jî xuya dike. Zarok bi sedan in. Zarokên Kobanê tevahî dikê bê jî li vê derê hazir in. Bi cilên xwe yên nû, bi şekrokên xwe, bi kenê li ser rûyê wan hîro li parkeya mezin in. Niha zarokeke çûke li vê derê. Merheba, îda te pîroz be. Îda te jî pîroz be. Navî te çi ye? Navê min Viyan e. Viyan, tu hîro çiqasa kêfxweş î? Ez hîro pir kêfxweş im. Îro Îdiya Rojê ye. Em ha em vê sibê çûne ser merzelê şehîdan. Pêre jî em çûne ser merzelê xwe. Em pêre jî hatine vê derkê. Niha jî em hatine vê derkê îda xwe pîroz dikine. Em dixwazin her tim bi kêfxweşî îdî derbas bikin. Em naxwazin şer li her derê hebe bîne Kobanê bi kêfxweş bibe. Kobanî heta niha gelekî xweş e. Saeta te xweş be û zarokan li pişt bin pir pir kêfxweş in. Dibêjin vira her roj îdî be ji kêfxweşiya zêde û bi vê yekê ev sê çar rojên cejnê bi vê xweşbûnê, bi vê moralê, bi vê geşbûnê û taybet peyama Rêber Apo hişt ku roja hîro de ewlehiyek çêbe, aramiyek çêbe. Û dîsa jî di rojê duyemîn û sêyemîn de serlêdan çêdibin. Ev parkeya herî mezin di bajarê Kobanê de ye. Kesên jor 20 salî û kesên zarok jî li parkê hazir dibin. Belê. Belê hêvîdar gelek spas ji bona beşdarbûna te. Dubare cejna te jî pîroz be.